Beriya ku em dest bi daxuyaniya xwe bikin ji bo bîranînê şehîdên komkujiya Helebçê û hemû şehîdên rêza azadiyê ez we ve dixwînim deqeyekî rêzgirtin. Ruhê hemî şehîdên Kurdistanê şad be. Vê pêvajoyê de çalakiyên me ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di qonaxek dîrokî û krîtîk de ne. Ev çalakî ne tenê xwestekek e, di heman demê de îradeyeke siyasî ye ku naxwaze li hemberî pergala Îmraliyê bêdeng bimîne. Dîwana me ya di van rojên pîroz de bi coş û bi baweriyekê polîtîka mezin bi biryardariyeke domdar û karê xwe yê rêxistinî dimeşîne. Di vê qonaxê de em fêm dikin ku tekoşîn ne tenê li ser gotinan rastiya ye. Ev pêvajoyeke dirêj û zehmet e ku bi hêzê hêza civakê, bi rêxistin û bi şermezarkirina her curê neheqiyê tê pêşxistin. Her kesê ku di nav vê pêvajoyê de divê xwe wekî beşekî zindî bibîne. Ji ciwanên ku hêvî û hêzên nû ne, heta pîran ku bi ezmûn û dîrokê rê nîşan didin. Jin, mêr, xwendekar, karker û hemû beşên civakê bi yek dil û bi yek armanc divê li ser rêya azadiyê bicivin. Her wiha girîng e ku em di vê rêza hêza xwe ya berxwedanê de bizanîn û şiûrê xwe zêde bikin. Tekoşîn ne tenê bi hest û coş tê meşandin. Ew hewce dike ku em bi zanîn, bi plan û stratejiyekê rast bixebitîn. Dîroka me nîşan daye ku gelê me bi rêxistin û hişmendî tekoşîn kirine, di dawiyê de serkeftin bi dest xistine. Ji ber vê yekê em divê hem di warê fikrî de hem jî di warê pratîkî de xwe pêş ve bibin, ji hev fêr bibin û her roj gavên xwe ber bi armanca mezin ve bidin. Di heman demê de em divê hêvî û baweriya xwe biparêzin û nehêlin ku tu zext an jî zehmetî demê wê şikandina wê vê baweriyê bike. Hêvî hêza me ye û bawerî çavkaniya berdewamiya têkoşîna me ye. Em bi dil û can, bi ruhê Kaweyê Hesinkar û bi kelecana Newrozê xêrhatina hemû beşdarên çalakiyê mêvanê me yên bi nirx û hemû hogirên têkoşînê dikin. Newroz ji bo me ne tenê destpêka biharê ye. Ew agirê azadiyê ku taritiya dehaqan ji bin dibe û ronahiya azadiyê li ser çiyayên me belav dike. Tecrîd ne tenê li ser kesekî ye, tecrîd li ser vîna gelê Kurd û li ser aştiya Rojhilata Navîn e. Em bi dengekî bilind dibêjin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mifteya zêrîna aştiya demokratîk e. Ew kilîla edalet, wekhevî û azadiya gelê Kurd û hemû gelên bindest e. Em bang li hemû aliyan dikin ku li hemberî vê neheqiyê bibe xwedî deng û vîna xwe nîşan bide. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.